Ez gefên kuştinê ji vî kesî digirim. Maqey piştî kuştinê hûnê alîkariya min bikin. Wê demê qereqoleke ku Ayşe û malbata wê neçûne nema. Ji bo 5 serlêdanan doz hat revakirin. Lê tu kesî biryara vebirinê derneket. Di şert û mercê normal da li gorî zagona hejmara 6284 da ya parastina li dijî şiddet ji bo kesên ku biryarên hişyariyê negirin tên dayîn ku sê heta 10 rocan cezayê girtîgehê bidin. Zlamê bi navê Yalçin her çend wî bi tevahî 23 caran biryara dadgehê bên pêkir jî rojek tenê ceza hesab nehat dayîn. Wekîlê CHP Utku Çekûser di wan rojan da piskirêk anî bo meclisê û gilînameya sûc a Ayşe xwandibû. Filiz Kaplan a 42 salî dema ku diçe kar ji hêla zilamê ku salekî berê lê Mêrsînê jê veqetiya bû bi çekê hat kuştin û yek ji wan jinane ku daxwaza wê ya parastinê nehat pejirandin û bi eşkereya li mirina wê hat tamaşekirin. Li ser bûyerê da bêguman xemsariya li pişt mirina Filîzê jî derket holê. Xizmên Filîzê gotin ku wê ji ber gefên xwarinê gelek caran daxwaza parastinê kiriye. Wekî din bertekên xwe wiha îfade kir. Piştî mirinê parastinê dêdayînin. Filîza ku dayika du zarokan e mixabin li cihê bûyerê di encama êrişa çekdarî ya li navçeya Torûsolarê di jiyana xwe desta. Gulsum ku li Çataçayê di encama nîqaşa hesabdayînê da ji hêla zilamê bi navê Fikret Çakmak ve hat kuştin. Çîroka Selvan Acar dayika du zarokan e Tancu Acar ku ket hundirê malê û hem pişta wê hem jî dilê wê kêr kir. Li devera daristanê ya ku xwe veşart bû hat girtin.